Çiqas tiştekî zehmet e. Tu koçber bî, werî dersînorkirin, vegerî mala xwe, bibînî ku hinek kesên xerîb di mala te de ne û nahêlin derbasî mala xwe bibî. Biçî li derve, li ser cadeyê, li ser resîfê betaniyekê bavêjî erdê û li wê derê rakevî. Ev serpêhatiya xortekî ji Efrînê ye, navê wî Arif Şukrî Silêman e, hûn dîmenên wî dibînin. Ji we re behsa êşa wî ciwanê Efrînî dikim. Kesê ku dîmenên wî ji me re şandine jî bi xwe ev dîmen girtine, çûye cem wî ew dîtiye. Arif 15 salî ye, tevî malbata xwe ji ber şerê Efrînê koçberî Tirkiyê dibe, li Îstanbulê bicî dibe. Berî deh rojan jî, deh danzdeh rojan Tirkiyê wî Ji malbata wî cuda dike û dersînor dike. Davêje Sûriyê. Ew jî diçe mala xwe li Efrînê, li taxa Zêdiyê. Dibêje ku malbateke xerîb di mala wî de ye. Wiha dibîne, wî diqewitînin. Ev bêhtirî deh roj in li ser cadeyê li dewara Newroz ev halê wî ye.